Baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser binpêkirinên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê her wiha kiryarên wê li dijî Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê her wiha rewşa dawî ya Sûriyê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Îbrahîm Biro Serokê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Mamosta tu bi xêr hat li stûdyo Arkê. Spas. Destpêkê de ez dixwazim li ser êrîşa çekdarên PYD'ê, çekdar û alîgirên wê ya duh li ser xwenîşandana we ya li Qamişlo bipirsim. Ev êrîş ji ber çi bû? Çi dixwestin ji we? Destpêkê de silav ji hemû girtiyê di zindanê partiya PYD'ê de. Silav ji wan jin û keçê gi duh lêdan xwarin ji şebîhê partiya PYD'ê. Bi rastî yanî wek xwepêşindan belkî ji bo girtiya çêbibû. Yanî berê jî biryar hatibû stendin ki ji bo berdana girtiya xwepêşindanek çêbibe û berê carekê hat tecîlkirin, carekê din çêbû. Doh jî Dema ki yanî hatibû nîşankirin PYD li kolanê bajarê Qamişlo geriyan û ban xelkê xwe kirin, ban alîgirê xwe kirin ki derkevin dijî xwepêşandana Encumena Niştimanî Kurdî. Encumenê biryar stend carek din tecîl bike û biryar stend jî û dema ki yanî hinek xelkê ki di wî wextê teng de nebihîstin çûn cem camiya Selman el Farisî li wê derê lêdan xelkê kirin û ew kirin hatin hinekî bi aliyê bi alî bajar de di ber mekteba PDKSê li wê derê wê kongrekê rojnamevanî çê bi nav xelkê de car de hazir bûn û êrîş kirin û yanî bi rengekî xerab û piştî wê na ja gelekî lêxistin û xerakirin û êrîşî ofîsa Partiya Yekîtî kirin, heme asasê wê şikenandin û ew kirin. Ala Kurdî xistin bin nigê xwe de îhane kirin, slodan dijî Encumena Niştimanî Kurdî bi xiyanetê, dijî cenabê Serok Berzanî bi xiyanetê berdewam jî kirin bi şev êrîşî ofîsa Encumena Niştimanî li Amûdê kirin û ala Kurdî şewitandin û ev yanî karekî Bûyî karekî xerab bi rastî jî çi anî bîra min wextê rehmetiyê Şêx Meşûq cenazeyê wî xwepêşindanek piştî wê çêbû yanî Be'siya ev karekî wilo kirin xelkê xwe anîn êrîşî jina kirin êrîşî qîza kirin xwastin çavşkenandî bikin yanî ji bo ku carek din Kurd dernekevin xwepêşindana ew ê te'dê li qîz û jina bikin. Ev tu carî yanî çavê miletê me naşkîne. Belê mamosta ev êrîşa wan ji ber çi ye? Ev êrîşa we li ser xwenîşandana we, li ser ofîsên we, şikandina dergeh û pencereyên ofîsên we wek Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ev êrîşên wan ji bo çi ye? PYD tiştek Çi dixwazin vê demê de? Ew tiştek destê wan de heye, sîlah destê wan de heye. Ew gelekî hez dikin ge em bi wî tiştê destê wan de herin wan. Dikaribin em hevdû bikuşin. Yanî muberrê kuştinê ev wextê ku mane miletê Sûrî ji wextê xwepêşindanê destpêka şoreşa Sûrî derketin, rejîm alîgirê xwe dixist nav wan de ew dikir ille teqîn çêbile û gelek ji xelkên muareda Sûrî ketin wê şaştiyê û ketin wê xeletiyê û rahiştin sîleh û rejîm ew dixwast. Aniha PYD medajo wê na. Li PYD jî dixwaze hûn dest bavên çek. Temamen dixwaze ge em bi çek. Ême em wek tevgera siyasî kurdî 60 sal karê siyasî me kiriyê. Gelek cara me gotiye aniha em berê xwe bidin hev. Ê me jî bên kuştin xesar ji miletê me re û ê wan jî bên kuştin xesar ji miletê me re. Belê PYD ji ber çi dixwaze hûn dest bavêjin çek? Ew tenê ji ber berdewamiya xwe Yanî enzîmê diktatorî wilo ne, ev jî nisxakê ji ji behs yanî karê behs mumarese dikin. Ew berdewamiya xwe ji ber îro Bişar el Esed wê necihî ser ket. Berdewamiya ino bera xelk hevdû bikujin û ew jî desthilat bû ew bê. Anha PYD dixwaze wê siyasetê di nav Kurda de hergê zeîf dibe hergê qelsbûnek tê çê dibe dixwaze gê yanî berê xwe bide encumenê feşela xwe tê xistê encumenê de encumen karekî siyasî dike karekî cemawerî dike ew dizanin gê miletê kurdê sûrî ne bi wan re ye yanî çiqas xelk derketin derve çiqas xelk ketin bin tehdayê de xelkek mecbûr dibe. dibe ji wed'ê aborî ji lê tevî wilo jî yanî yanî ez karim nemûne bêjim yanî îhtirama me ji hemû şehîda re lê wextê cenazeyê pêşmergakî derbas dibe bi dehhezara milet wextê ji her bajarekî derdikeve pêşiya wî cenazeyê şehîd PYD mirina xwe tê dibîne. Dibîne ge ev diktatoriyeta wê û ev çekê wê û ew tiştê wê xelk nêzîkî wê nabin, xelk ne pê re ne, xelk dijî wê disekinin. Xelk bi bi hestê wê xwe yê netewî kurdî rê bi bi doza xwe yê netewî kurdî rê hatine girêdan. Îcarê evan karê din dike. Ê me yanî ez wê baweriyê de me ji xwe me berdewam bikin wek encûmen. Belê. Belê mamosta PYD niha dibêje dezgehên li ser dezgehên xwe yê ragihandinê dibêje me êrîşî wan nekiriye asayîşa asayîşê êrîşî xwenîşandana Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nekiriye hinek alîgirên wan in ji xwe va êrîşî we kirine xwestine ji ber ku hîn li dijî wan sed kirin bi gotina wan li dijî siyaseta PYDê ne alîgirên wê Bi xwe êrîşî we kirine. Hûn ser vê yekê çi dibêjin? Bêje em wekû hizb li ber deme bepirsin. Belê, ew wesaiq hene, sûret jî hene û ev xelkê gi anîn. Me doh jî li ser ragihandinê got, ana car dubare dibêjin em hêvî dikin miletê me nekeve vê şaştiya gi PYDê bi serê wan dike. Ew xort û jin û qîzê gi doh anîbûn li alîgirê encûmenê dixistin, Em bi hêvî ne malbatê wan nehêlin carek di wî karî bikin. Ji ber dibin destik ji terora PYD re û ev tiştekî gelekî xerab e. Ji ber esayîşê wan ew diparastin. Bi hemû çekê xwe ew ê alîgirê xwe diparastin. Yanî heta qumbelê desta di destê wan de bûn. Çi dikirin? Esayîşê çi dikirin? Esayîşê ew dipara ew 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 vedigerandin? Na. Yanî yanî dixiştin ge êrîşê xwe berdewam bikin û û û li pişta wan sekinîn ji bo ge heger kesek yanî li himber wan bisekinî jî karibin wan biparêzin û nehêlin kes nêzîkî wan bibe. Ev tenê dixwazin yanî xelkekî qane bikin ino milet vê naqebûl nake û em zanin ew giş ew dezgehê wan in. Ew wana ev sazî ji xwe re çêkirine û careke di bin navê yanî yanî îhana şehîda dikin gi bêjin wela malbatê şehîdan e yan ev nûnerê jinê ne yan nûnerê xortan e. Berî niha jî mane bi navê malbatê şehîda yanî tehrîd li ser kuştina gelek serkirdayetiyê encûmenê kirin. Yanî ev lîstikana gelek cara derbas bûye bi wan re. Belê mamosta ez bawer im çend kes di xwenîşandana we de birîndar bûn. Hûn li ser rewşa we çi dizanin? Çend kes in hejmara we? Weke dizanin doh pênc kes birin misteşfeyata birînê wan ê kevira û dara bûn. Belê. Yanî birînê sîleh tune bûn. Rewşa wan yanî ne ew rewşa gelekî xerab bû. Yanî birînê wan hinekî orte bûn ew yanî hatibûn êşandin ji ber gelek lêxistin xwarin yanî çend kesa ji der serê xwe gelek xwarin lê dibêjim selametî ne rewşa. Belê hûn wekû Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê piştî vê xwenîşandanê hûn ê çi bikin? Xwenîşandanên we êdî hene yan jî çi karê hûn bikin? Em ê xwenîşandana berfirehtir bikin li hundir jî û li derve jî û em dizanin yanî ew ji vê ditirsin bêhtir wek me got ê wan ew a rehet li cem wan sîlah e ge ge em şerê hevdu bikin. Belkî ez carna dengên tên mere yan mere dibînê miletê me beşek jê heye welatparêz e dibêje welahî yanî hûn li hev bikin, hûn nêzîkî hev bibin, hûn ew bikin. Evana tu xerat ana hal pêşiya me nehiştine. Yan divê em wek wan bikin em bi şer berê xwe bidin hev. Û eva karîsetek mezin e ji bo miletê me. A xurttir sîlahê xurttir di destê me de ge em destvala berê xwe bidin wan. Em destvala berê xwe bidin wan zindanê wan me bi dawî naynin. Û lêxistina wan jî me bi dawî ne. Û tu milet bi zindanê û bi lêxistinê û bi kuştinê jî dawî nehatiye. Yanî doza mileta wê bi ser keve. Yanî îro îdarak şaş dijî berjewendiyê miletê kurd Li ser kurda hatî ferdkirin bi quweta sîleh ew îdare han tê herifandin wê bê herifandin ji ber ti rewabûna wê ti şer'iyeta wê di nav miletê kurd de tune ye. Belê mamosta piştî vê bûyerê we wek Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê we tenê daxuyaniyek derxist. Ev daxuyaniya we mebesta we jî çi ye hûn çi jê dixwazin? Ev daxuyanî digihê hemû dewletê dinyayê. Em lê nenarin ku daxuyanî derdikeve û derbas dibe. Em berdewam yanî mumaresatê PYD û çekdarê wê digihînin dinyayê tevdî û evaya tesîrekî mezin tê kirin gi îro ew kesê gi yanî hinekî dibînin gi PYD herêmek ava kiriyê ya tiştek ji bo Kurda kiriyê divê her kes dinyayê dizanibe bi taybet Kurdistanî zanibin. Em her carekê jî dixwazin dengê xwe bigihînin miletê Kurd li her çarperçeyê Kurdistanê û bi taybet tevgera siyasî Kurdî li her çarperçeyê Kurdistanê. Tişta ku PYD dike dijîtiya miletê Kurd li Sûriyê dike, Kurdistana Sûrî vala dike, dîmografiya wê diguhere. Em ê jî bi vî karê xwe yê siyasî, bi vî karê xwe yê çalakiyê sivîl, bi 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 ragihandinê, bi beyanata em ê dengê xwe bigihîn her kesekî û em ê berdewam jî bikin. Ew çi qasî bikin nekin jî em ê xeyara gi em herin wechê hev em ê bihêlin a herî dawî. Belê mamoste hinek aliyê Kurdistanî hene li ser van kiryarên PYD guhê xwe digirin. Ev ji ber çi ye ev guhgirtina wan e? Mixabin ew meselê wan î siyasî ne. Yanî hinekî me berî niha jî di kongrekî rojnamevanî jî got berî sê meha me xwest em hemû aliyên Kurdistanî bibînin em li hev rûnin bes em ji wan re bêjin ino kiryarê PYD'ê çi ne, çi dikin bi serê miletê Kurd. Mixabin yanî ne Yekîtî Niştiman ne Goran, Tevgera Goran nexwestin guhdar na nexwestin guhdar bikin. Na na bersiv ne. Me xwest ji wan re tenê em dîtinekê bi navê encûmenê bi wan re bikin û em ser kiryarê PYD'ê hinekî biaxivin guhê xwe girtin. Belê mamosta niha li Ewropayê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê xwenîşandanek li dar xistiye. Ji ber çi ew xwenîşandan ne bi navê enekesî ye bi navê şepêlî ye? Ji ber çi hûn ne bi wan re ne? Li gor ez dizanim yanî ji xwe çi karek bê kirin baş e. Yanî çi karek çi çalakîk bê kirin ji fetha van kiryarê gi tên kirin re ji bo girtiya bê yan ji bo kiryarê îdareyê bi tevayî bê baş e. Ez wek agadar im û min nûneritiya encûmenê re li wê derê ez axivîme, gotin me dixwest ji wilo xurttir bê, berfirehtir bê. Yanî xîlaf li ser hejmarê bû, ser pirbûnê bû. Ji ber li Ewropa yanî heta tu karibi karekî berfireh bike hinekî wext jêr divê, hinek imkanat jêr divên. Bêhtir belkî li ser wêna bû xîlafa wan. Belê hinek alî dibêjin şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyeyê xwestiye ku xwenîşandana wan di bin navê na ji bo biçekkirina YPG'ê be û hûn jî li ser vê yekê nerazî bûn. Gelo ev tişt heta çiqasê rast e û hûn li ser biçekkirina YPG'ê ji aliyê Emrîka ve çi dibêjin? Ez nizanim ew çîrok a ji bo xwepêşindanê min ne wilo dizanim ji ber tenê ji xîlaf ser imkanata û firehbûnê û ewê bû. Li ser çekkirina wê neçekkirina wê me li her derê jî gotiye em Kurd tev dijî li dijî DAIŞ şerekî baş pêk hatiye. Yanî li Kurdistana Sûriyê jî li a Kurdistana Başûr jî lê PYD wan alîkariya Emerîkî yan Ewropî ji bo şerê DAIŞ'ê dixe berjewendiyê xwe de û li dijî miletê Kurd bi kar tîne, bêguman em dijî wê ne. Yanî PYD vê derfeta han gerek aniha tiştekî Kurdî gelekî mezin hatiba kirin. Yanî PYD bêyî gi berjewendî Kurdî hebe, bêyî gi li kesekî vegere, bêyî gi biryarek Kurdî hebe, yanî li kwî derê berê wan bidin kwî derê, Yanî PYD berê vî miletî da em tev dizanin heger bixwazin em Kobanê û Efrînê bigihîn hev rê Cerablus rey ne di Minbic re yî. Nikarîbûn rê nehat dan wan yan quwetê Tehaluf rê di Minbic di Cerablus re neda wan berê wan dan Minbic. Ji Minbic gotin em ê herin Babê ew vegerandin ew vegerandin Barişî Feratê. Aniha Mesen berê wan danê Reqa. Riya Efrînê ne di Reqa re yû. Riya Efrînê a rehet di Cerablus re bû hege dikare bihere. Yanî PYD xewnekî dibînê gê yanî ew ê bi tena xwe dikaribe li ser deh hebla. Kar bike û wê karibe dewletê dinyayê gişê razî bike newlo ye. Îro meslehak diwelî, ewlewîyetek diwelî hey ji bo şerê DAIŞ em tev dipêrene. Bes tenê ew têxe meselê têxe berjewendiyê xwe de û û şirîkatiya xelkê tevî qebûl bike û tenê ji bo bixwaze ge encumena kurdî nebe şirîk di wê derê de ew tiştekî gelekî xerab e û ew hêviyê şirîkatiyê jî bi roj bi roj lê cem me jî zeîf dibû kêm dibe. Li ser vê yekê mamosta me her navberek wê me carek dî li te vegerin. Belê temaşevan hêja navberek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek di dem baş cardî mamosta Îbrahîm Biro Serokê Encumena Şimaniya Kurd li Sûriyê vedigerin. Mamosta cardî tu bi xêr hat li stûdya Arkez dixwazim ji wê yekê dest pê bikem. Xwenîşandanên we ji bo girtiyên siyasî ji ber girtiyên siyasî bû ew xwenîşandana we PYD'ê êrîş kir. Gavên we yê bê ji bo va girtiyên siyasî çi ne? Me berî niha jî got em ê berdewam bikin yanî hem di danûstendinê navdewletî de û karekî baş em dikin yanî Encumena Niştimanî Kurdî di vê sala dawî de yanî em karin bêjin piraniya dewletê Ewropî, Rûsya, Amerîka gelek Xwediyê biryarê hatin dîtin û em roj bi roj vî karî berdewam dikin. A din çalakiyê me yê hundir in, çalakiyê me yê derve ne. Ev aniha yanî a gi bêhtir berhemê xwe dide. Yanî em dizanin jî berhemê hey ji ber wilo jî PYD jê ditirse. Yanî ev çalakiyê em dikin tevî belkî nahêlin gelek cara bigê serî û girtinê dikin û wê dikin lê ew gelekî ji vê ditirsin. Yanî ew Kesê diktatoriyetê dikin ji deng ditirsin û ji milet ditirsin. Yanî îro wextê tu tiştekî ji miletê xwe re ragihandinê dibêjî ew ew dibînî ki gelekî ji tivinga wî xurttir e. Ew nema neçar dimîne. Îjar ew ew dengaya em ê her berdewam bikin. Yanî bi karê xwe yê çalakiyê di hundir derve de jî û li ser ragihandinê jî û dîtinê navdewletî jî em ê berdewam bikin. Tê gotin ku mamosta tê gotin ku hîn hinek aliyên siyasî yên Ewropî û Emrîkî hebûn ku dixwestin we wek Encumena Şimaniya Kurd li Sûriyê her wiha tevdemê nêzîkî hev bike û heta ku girtiyên siyasî jî serbest werin berdan. Ev yek gihaye ku derê? Û heta çi qasê rast e? Ev hinekî ez bêjim hinekî mubalexe di ewê de heye. Berî demekê Peter Galbraith sefîrê Emerîkî berê li Kroatya û Bernard Kouchner sefîrê berê yê Fransa hatin vê derê dîtin bi mer jî kirin çûn wê derê dîtin bi wan jî kirin tiştekî fermî gi karekî bikin ji bo gi di nav me wan de bikin nebûye. Tenê hinekî yanî şîret in ew in belkî li cem wan hebûn xwastin bêjin. Belê çi ji we re gotin çi ji wan re gotin eger agahî li cem te hebe? Tiştêk yanî gotin yanî ew wê rewşa Sûrî ber bi dawî dihere. Kurd nêzîkî hev bin baş e. Ji bo dikaribin tiştekî dest xwe dibigirin baş e. Ê me jî me gotî yanî wek berê jî em dibêjin yanî gi menaxatin çênebin ew dîtin û ew îtîfaqat ne mumkun e çêbibin. Îcar ew dixwazin PYD'ê çi dixwaze bike yanî dengê xwe gihandibû wan ino em ê hêdî hêdî van girtiya berdin. Qediya me ne yanî em naxwazin yanî endamekî me, serkirdayetiyekî me rojekê jî di zindana de bimîne. Lê xîlafa me PYD'ê re negirtine. Ne rewşa çima em tên girtin? Yanî em li hember vî meşrû'ê gi PYD bi tena xwe kiriyê û tiştek ji bo berjewendiyê miletê Kurd heta niha nehatî tehqîqkirin, em dixwazin karek ji bo miletê Kurd bê kirin. Bera PYD heger bi bi rengekî şer'î hatibaya bûba desthilat, me yê îhtîram kiribaya. Belê mamosta, niha hîn wekû Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hîn bi li ser wê yekê ne ku hîn danûstandinên PYD'ê re bike eger ji we bê xwestin. Eger PYD bixwaze yan jî tevde. Em ne bendî xwestin û nexwestinê ne. Yanî berê îtîfaqa di nav me de hebûn. Hêviyê me jî gelekî zeîf in û tê ew hêviyê lihevhatinê hebin jî tune ne. Lê wek dinyayê tevdî dijî xelk şerê hevdû dikin û hevdû dikujin û ew dikin mecbûr in dawî danûstendinê bi hevdû re bikin. Aniha ê wan kuştin bi heqê Encûmena Niştimanî Kurdî kirine. Yanî serkirdayetiya encûmenê, partiya encûmenê kuştine. Endamê wê kuştine. Girtin kirine, derxistina dervî sînora kirine, xiyanet bi Encûmena Niştimanî Kurdî yan tiştekî xerab nemaye bi serê Encûmena Kurdî nekirine. Ew hêviya lihevhatinê zeîf dike lê tevî wilo jî ji bo mesleha miletê me, ji bo netewa Kurdî, ji bo mafê miletê Kurd di Sûriyê de em mecbûr in ke em di pêşerojê de karibin tiştekî ji bo miletê xwe bikin, lihevhatinek yan jî întîxabatin hinekî yanî şer'î di devera me de çêbibin ge ev devera me nekeve carek din bin destê hikûmeta merkezî. Yanî anha hikûmeta merkezî her tiştê xwe bi wekalet di mantîqa me dike di riya destê PYD re. Bi destê PYD siyaseta xwe yî berê hemû bi rengê xwe mimarese dike. Em dixwazin yanî ev devera kurdî pêşerojê de hikûmetek wê hebe, destûrekî wê hebe, yanî di herêmek federal be, di dewletekî heqîqî de îtîhadî federalî be. Belê mamosta hûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê mercên we ji bo danûstandinê hene? Ê bêguman yanî ji xwe meselê yanî ew Me ji her kesî re gotî meselê girtiya ewaya yanî çi endamekî enekesê û li ser enekesê bê ji serkirdayetiyê wên yan endamê wê ji xwe û divê ne di zindana de bin. A din divê me nexatin yanî ev biryara Kongreyê Siya Encûmena Niştimanî Kurdî yê. Her roj em em herin danûstendina PYD'ê re bikin û PYD me bigire û PYD bigire ser gundê me û PYD me texwîn bike û PYD me wa bike ev ne yanî em di van meselê atifî û gotinê atifî de jê berdin. Siyaset heqîqet e ku tu bahweriya te bi şirîkatiyê tê yan na. Yanî heger bahweriya te bi şirîkatiyê tê divê tu xwedî biryar bi xwedî qerar bi. Mixabin ne bahweriya wan bi şirîkatiyê tê û ne xwedî qerar in. Yanî tu me sê îtîfaq bi hevdor kirine êg em îtîfaqê bi wan re dikin biryara tiştekî di destê wan de tune. Biryar li deverek din e. Ew biryar di paş perdeyê de ye. Ew kesê ku mer tewqî dike ne mesûlê ber ne ê ê esayîşê ye û ne ê YPK'ê ye û ne ê îdarê ye û ne ne ê tiştekî ye. Em îtîfaqata bi kêr dikin. Belê mamosta em werin ser rewşa Helebê. Niha li Helebê şer e. Hûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê çi li ser vî şerî dibêjin? Rewşa Sûrî bi tevayî yanî şerekî gelekî dirêj hat kirin. Lê di vê dema dawî de îro dinya tev di berê wê li şerê Helebê ye. Bi rastî ew yanî di di van rojê dawî de di vê feraxa rîaseta Amerîkî cê xwe bigire yanî Rûsya alîkariya rejîma Sûrî gelekî kir ke Heleb bajarê Helebê vegere. Yanî kuştinekî gelekî mezin di heqê medeniyat tê kirin. Û di bin hiceta gi muaredê jî xwe xist şaşitîkê dê û heta aniha jî gi mesela muareda Sûrî ji destpêkê de nizanîbû çawa xwe muarede û irhabê ji nav hevdû derxîne û ew bû mehna gi Rûsya bi xurtî yanî şerekî di Helebê de bike û xelkê Helebê yanî ji xwe bi sedhezara penaber bûn. Lê bi dehhezara jî hatin kuştin di van çend salê dawî de û tiştê aniha di vê zivistanê tê kirin yanî cerîmetekî însanî gelekî gelekî mezin li Helebê tê kirin. Belê mamosta niha her wiha ji bilî Helebê li devera Babê jî şer li wê derê jî heye. Artêşa Tirkiyê bi opozisyona Sûrî bi çend grûpekê opozisyona Sûrî derbasî wê deverê bûye. Niha dixwazin dest deyên ser Babê her wiha hêzên bi ser PYD ve jî dixwazin destê xwe deyên ser her wî bajarî. Rejîma ji aliyek dî ve jî rejîma Esed jî dixwaze wî bajarî kontrol bike. Hûn li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Ser derbasbûna Tirkiyê ser hewlên kontrolkirina Babê. Yanî îro di hundirê Sûrî de gelek alî derbas bûne. Yanî destpêkê ji Îranê dest pê bike û Rûsya û Amerîka û. Û Hizbullah û pkk û Heşd Şeibî û Tirkî û tev dê îro di seha Sûrî de ne. Îro Rûsya û Amerîka ha ji hemû aliya hene. Ha ji hemû aliya hene û ew tewazinê çêdikin. Heta dikaribin jî nahêlin şerê tund di navbera aliyê gê li dijî DAIŞ şer dikin, şer di nav wan de derkeve û hayê teva ji vê meselê heye û dizanin jî yanî îro meselen wextê herin Babê ya berî niha çûn Minbic her yek muhimay jêr hatibû gotin tê çawa derbas bi û tê kengî derkeve jî. Yanî tenê carna di ragihandinê de yanî tê xuyakirin ki gelek xîlaf heye û gelekî ew heye lê di heqîqeta xwe de newlo ye. Yanî hatî resimkirin wê Tirk herin heta kwî derê û Quwat Sûriya Dîmokratî herin heta kwî derê û rejîma Sûrî here heta kwî dekî. Yanî li ser erdê ew di tîfaqa Rûsî-Emerîkî de hatî resimkirin û her yek li ku bisekine. Belê gelek spas Mamosta Îbrahîm Biro Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tu îro mêvanê Studyo Arkê bû gelek spas. Spas Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.